Herçend e rojnamevan weke pirekî di navbera xelk û desthilatê dihête niyasîn, lê nedana zanyariyan bi rojnamenivîsan li damûdezgehên mîrî yên sinûrê parêzgeha Duhokê nerazîbûna beşek ji rojnamevanan li dîv xwe de diînît. Wek ew dibêjin ku di nûke de dana zanyariyan li hindek dezgehên mîrî bi tenê bû çend dezgehên ragihandinê yên destnîşankirî ne. Zor caran tûşî wê arîşê dibîn ku rêveberên hikûmî dema em seredana dezgehê hikûmî dikin dibînît ew dezgehê ragihandinê ne li ser bêjîn dezgehên an jî wê parta desthelata li sinûrê deverê zanyariyan nade cewaziyeka êkcar zor ya heye digel dezgehên ragihandinê yên layenên siyasî yên ji dervey Desthilatê li vê deverê bedaxa gelek ne tarîkar in, gelek cewaziyeka zor ya heye û li gorey vê yasayê ji layekê dijî ve xetayê rojnamevan e jî li gorey wê yasayê heta nûke hîç rojnamevanekî hem li deverê hem jî wa bizanim li sertaserî Kurdistanê hîç sikalayek dijî dezgehekê hikûmî tomar nekiriye ji ber vê çendê jî bo gelek bi wan bîtarê xweşker ku bi zîtirîn wext zanyariya neden. Cihê daxê ye ferq û cêwaziya heye di navbera dam û dezgehên ser bi layenekî ve bo layenekê dî. Dê bînî rêkê bi wat hête dan bes gelek cihan rêk me nahête dan. Ev e jî derencamê yekê ye ku te yasayek nîne ku kar pê bike, yasa destveînana pêzanîna li gorey prensîpên nîvdewletî. Mirov dikevîte neçar dibîtin dê piştbestinê pindek jêderên derekî ketin. Çend dirist bin yan yan ne dirist bin. Lewra harîkarî nîne bi rastî di wî astê pêtivî de. Herçend e Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê Tayê Dûk jî gelek caran xwestiye ku dezgehên mîrî li dûrpêdana zanyariyan bi rojnamenivîsan harîkar bin, lê her bi wî awayî bûye yê niha rojnamenivîs behs lê dikin. Em hez kin û rojnamevan wek kurê vê welatê ye, kurê bajêrê Dohekê ye, tiştê baş bigihîn te xelkî. Em zanin kê masî teyên, em zanin xirabî jî teyên, bes bila başî jî bigihîn te xelkî, tiştê xweş jî bigihîn te xelkî û tiştê eybên mirovî jî bila bînit da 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 hindeka kê masî mirovî bê dirist ket li vê şaşey ez jî dengê xwe digihîme hemî dezgehê rêveberiyê mîrî li parêzgeha Dûkê em hez kin dergê xwe bo hemiya vekin çunku rojnamevana kurê bajêrê Dûkê ye dê êş û janê xelkî digihîn te hewe da bizanin çawa digihî te hewe jî. Li gorî yasaya jimare 11 ya sala 2013 ku li Parlemanê Kurdistanê derketiye ya yasaya mafê bidestveynana zanyariyan li Herêma Kurdistanê Ku pêdivî ye dezgehên mîrî zanyariyên rêveberiyên xwe belav bikin, taybet wan zanyariyên rojnamenivîsî pêdivî pê hey, lê bi gotina rojnamenivîsên Duhokê ku zor caran wekû pêdivî neşên bi pîşeyane karî li ser kîşeyên welatiyan bikin. Nijyar Mihemed Kursat News, Duhok.